Ha bêje kerem ke. Got ji xwe sehîdê berê hemû welî bûn. Amekî diya me hebû Seyîd Mistefa. Bêje cîranê me ya Êzîdî qonoxê vî dem 9 sala kirê me niha va saxa û nahê gênc em zilamê 23 salî bû mire Gulnas û ew ê êvirî sal. Got got rabû zarokê me dizîn kiribûn got Seyîd Mistefa hat got goyî dizîn kirina hate xerabiya got wela zarokê me ka bedlê kurê min zavatiyê nav dê bidine mêdî bere ji we re bin. Got me kir û nekir gênca got xweşike nedan. Got rabû ser xwe got cidê min şexsê li xwe kê xêrê jê nabînê û zî çûm herim got îda. Got rabû çû wê rojê hate kuştin roja li xwe kirî nav li hêfê danîne mal. Û pey re îda got diya min û bavê min wa hemika gotiye emanetê Êzîdiya emanetê sehîda malê wan newêne. Got got rabû got diya me got pez gelek mir got çû mala wa got sehîd ka min xwe avêtiye te got wela hê gelekê jê dihevê zanîbû pez miriya. Îda wela bi zorê kir got kaxet piçik çêkir jê re hew mirin. Îda ji hingî ve got Seyîd Mistefa çavê me ye devera got kesk pê ve bê bi cidî em diziyê nakin. Îda rabû niha vêce got carkê birayê min wa goştin anî me lêgir kir got diya min şişt û paqij danî ser tifikê bû kurim delalê rehmetiyê. Got wellah ev yê sehîda werin got erê got ya dê wela wilo ya. Vêce hingî min hijeft kir 9 salan cîranê hev man û ji wa têr nabin kurikê wê 6 salî bû hewran û û metîn destê wê bû sebrê jî kê 4 salî bû heva sûretiyê li albona me de ya. Niha zî şan te dim. Îda çûne wê dê her car em çine ba hevdû. Hingî em hijeft dikin qedrê sehîda digirin û qencên birayê wê sêv û em zehf hijeft dikin. Bira kurê wê 6 salî bûye û qat hewran. Û sebrê jî sê zarokê wê hene û sax em hewşa xwe nixwe vî de bi kirê bûn çiqa xweş bû.